Çawa hat revandin, li kwî derê bû, niha li kwî derê ye wê zanyariyan bide me. Birêz Siyamend Osman niha bi awayekî rasterast tevlî bultenê dibe. Birêz hevdema te baş be. Birêz Siyamend vedigerin destpêka çîrokê do xwişka te Sîmav ya temen 13 salî ji aliyê ciwanên şoreşger hat revandin. Çimar bêje dema ku hat revandin li kwî derê bû, çi demjimêrê hat revandin, şeva derbasbûyî li kwî derê bû? Berî ku em têkevin hûrguliyên vegera wê. Vegerandina wê bibûre. Birêz Siyamend. Saet çarê esrê Mam Sîmav çê Mehed Emel ew ya ji bo sifê niha ew ê medresê û piştî wê nema deng jê hat. Saet bû pênc, şeş, heft. Dûra bavê min wa çûm lê geriyan. Hevalek wê telîfonê xist ew jî pê re bû got wela ciwanên şoreşger ew birine. Û em heta vê sibê em lê digeriyan. Heta sibehê jî ne digot ne li cem me ye û heta nîro jî heta me belav nekir ser enternetê û televîzyona û ser qenata kesî negot li cem me ye. Heta talî derket Medînet Şebab û Findiq mala ciwanên jinên ciwan cem wa derket û elhemdulillah bi saet îro saet du alî saet du du û nîv ew berdan piştî me ser Facebookê bela kir. Û me dengê xwe avêt hêza Qesed jî û Mezlûm Ebdê û Baş e birêz Siyamend te got duh xwişka te li dibistanê bû dema ku hat revandin ji aliyê ciwanên şoreşger lê piştî çend demjimêrekê hevala wê biradera wê telefona we kir ku ji aliyê ciwanên şoreşger hatî revandin. Yanî li kwî derê li pêşa dibistanê hatibû revandin biradera wê hevala wê Negot çend kes ew revandin. Hevala wê got sisên got sisên e. Belê. Tê bûn got got ev zû de ev çend meh ev dora we dora wê dirin û tên û dixwazin wê dixwestin ji zû de dixwestin wê bibin û sên yanî ew sê sên ciwanê şoreşger in. Em bi rastî em nikarin wa bi nav jî bikin. Yanî hûn dizanin ew ew her sî kes kî ne? Hûn wekû malbat hûn navê wan zanin. Ew ew kesê ku xwişka te revandin kî ne? Lê hûn ser ragihandinê eşkere nakin. Na em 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 rastî em nikarin nava bêjin em naxwazin mesele yanî meşakil çêbin ew mesele mestir bibe bes Yanî xelkên deverê ne birê Siyamed em naxwazin tu nav eşkere bike ji bo ku metirsî li ser jiyana we li ser malbatê nebe. Lê ew ew her sî ciwanên ku xwişka te revandin xelkê mentiqê ne? Xelkê mentiqê ne bes dibêjin dibêjin inu kadro ne. Baş tu dibêje ev ev demek çêbûye û hewla revandina xwişka te dikirin. Wekû niha di raportê cî hat û te jî te ameje pê kirî. Lê xwişka te behsa ve yekê dikir digot ti kes li dû min e yan jî muraqeba min dikin ev her sî xort yan na behs nekiribû ji we re. Yanî hûn agehdar bûn hayê we jê hebû. Hayê me jê hebû bes behs nedikir yanî û hayê me ji wa hebû hayê me hebû nû çavê xwe yanî nû dora wê dirin û tên û jêr digotin nû têkev nav me de û dixwestin yanî yanî zû de dora wê diçin tên. Bi rastî berî du sala sê sala jî qîza apê min birin ey ya wek wê rojê jî yanî ew çû ji xwe waya û neberdan. Qîza apê te qîza apê te te got ev ev sê sal çêbûyî hatî revandin. Dema ku hat revandin temenê wê çi qas bû? Tu dibê heta niha çarenivîsa wê nexuyayî. Mesîrê wê nexuyayî. Ew jî ew jî ew jî navê çî 14 sal bû 14 sal bû emrê wê wê çaxî sefê niha bû ew jî erê bes yanî ino em em gelkî aciz in ino ev tişt ev tişt ji kurdê me tê çêdibin ino yanî eyb e simeta xwe dişewihînin nav dewleta li Ewropa kes qanûn dinyayê tune ille yanî ti dewlet dinyayê tune zaroka dibin kiriya û Zaroka dielmînin ser şerê, bedêla qelema têxin destê wa de, sîlaha dixin destê wa de. Baş birêz Siyamend, yanî em karin bêjin yanî kêmî 24 saeta li ser revandina xwişka te derbas dibe. Xwişka te yanî şeva derbasbûyî li kwî derê qedand, li kwî derê bû. Te got me peywendî kir, we peywendî li gel kê kir, we seredana kê kir, hûn çûn kuî derê, bersiva wan çi bû? Ev jinên ciwan, mala jinên ciwan jê dibêjin Qamişloyî. Belê. Medînet Şebab li aliyê Hedîqa Merkezî. Belê, li wê derê bû. Erê. Xwişka te peywendî do bi wer nekir. Ti îtîsal navbera we û xwişka te çê nebû. Heya îro saet 12 jî 11 jî digot ne cem wî. Baş, çawa ew serbest berdan? Yanî çi hat kirin heta ku hat vegerandin ji bo malbatê? Yanî piştî fişara ragihandinê, piştî fişara ragihandinê hat vegerandin? Piştî ku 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 ser Facebookê me belavek me me çêkir, me danî û me sûretê wê ser Qeraîlê me danî û mewalîdê 2008 ke tu kûçike em em dixwazin yanî ji Mezlûm Ebdê û ji Hemika me ji Gişar şand me heta me bi qese diriştexilîn ew îdariyê wa me got yanî çê nabe keçik zarok e piçûçik e û bi rastî geleka jî yanî îlamiya jî alî me kirin neşirandin talî ji bo wilo ew berdan yanî xeber ji me re hat û ji ber dexta îlamî bû. Ji ber dexta îlamî xwe te hat vegerandin. Erê. Baş niha xwişka te li ku ye? Li malê ye? Li malê ye. Baş yanî piştî ku xwişka te vegeriya malê ew vegerandin wekû te got ji ber fişara îlamî dexta îlamê hat vegerandin ciwanên şoreşger xwişka te vegerandin. Xwişka te negot çi ew saetên derbasbûyî dema ku li cem wan bû bi çi rengî teamul li gel wê dikirin çi diaxivîn çi jêr digotin behsa vî tiştî nekir? Na na behsa behsa tişkî nekir û û tiştek yanî em xweşik jî em pêr neştexilîne heya ana û bes li malê yanî elhemdulillah tiştek pê nehatî û kesî destê xwe nedaye bi. Yanî kesî jî xwe pê neanî. Belê zor spas li ser amadebûna te ku îro mêvanê me bû li ser vegerandina xwişka te ku şeva derbasbûyî hatibû revandin ji aliyê ciwanên şoreşger û îro hat vegerandin ji aliyê wan ve zor spas ji bo mêvanê me birêz Siyamend El Osman birayê zaroka ku hatibû revandin Sîmav. Zor spas ji bo te.